Mem û Tajdîn Siyabend û Qedê. Biraderiya wan biraderiyeke bext e. Sed salî berî vê ji vê heremê biraderiya Seyîdxan û Elîcan jî heman biraderî ye. Fermanê dixwînin. Seyîdxan li herema Mûşê gundê Qicix e. Elîcan li herema Qereyaziyê gundê Hespreş e. Qaçax û fîrar in. Leşker û mîlîs dû wan in. Em ê jî di vê bernama xwe de dû şopa egîdiya wan bikin. Weyla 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 weylo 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 ax weylo weylo weyla ez nemaye ji mêra aram wî Te lêxi bavê bavê min lêxi caxî da ez mala bişar û hezret şeydû hûn lêxi nîşan ve re qûdaxê modolyan edêxi di şeveqa sibê re gologe qirekilî têxi. Dûrbîna bavê şevnanê bû ma vê xilaskerê Kemal Girane re vê têxi şûnê wan da bida ceh biçinê koba şew dilê çerxê xilasker gune de. Bigire li ber qologe qirekilî tê de vê dawetê mizûqî va biçin enyatê li boriyê xin weyla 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 weylo weylo. Em gundê Hespreş in, gundê Elîcan. Bavê Elîcan Hecî Axa li hember Rûsan li gel Osmanliyê dema şer dike tê kuştin. Elîcan bi xwe jî dema rev û bezê de li Çukurovayê bi yekîna xwe li hember Fransizan şer dike. Di sala 1922 de bi dozeke xwînrijandinê tê girtinê. Ew di sala 1926 de tê berdan, birayê wî Evdilbaqî girtî dimîne. Lê dema serhildana Agiriyê dest pê dike, Evdilbaqî zindanê direve û diçe tevî serhildanê dibe. Dewlet ji bo wê yekê Elîcan mana digere. Seyîdxan bi xwe jî tevlî birayê xwe dema Şerê Cîhanê Yekemîn de li Kopê li hember Rûsan şer daye. Di wî şerî de dewrêşê birê wî tê kuştin. Seyîdxan xwe di serê sala 1920 de ji ber mêrkuştinê tê girtin. Nasîna wî û Elîcan jî wê gavê çêdibe. Em niha gundê Qicix, gundê Seyîdxanê û Sivê Seydo ne, ev jî hîmê mala wî ye lê wêran e, hîm wenda bûye. Heyra çûnda here min şerê ewil diranê te kica şêrê bi gulê birîndar û nikayê kose taxê re şerê wotê min diranê te kica textê qere yacê di çepê de şerê paşî dişe min xweşkirê milat girê li mele Mistefê leskerê bavê Sulhanî kekê Mihemed Reşîd Sîpê Swarê Nazîkî Nazenînê Efser Paşa Sîhênayê. Gava çave da cara te ji dünyayê diqelîne şûnda here tu mervekî xayînî eybiya te ji min re lazim nîne. Ez îro bala xwe di malaya bavê Sulhanî kekê Mihemed Reşîd xeta şewitî tê korayê ji çavê min de were ez çi bikim reîsê wan di nav de nîne. Mînga zanibû feleka me rûsara qere bêbexte me xapîne weylo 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 weylo. Ax weylo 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 ez nemaye ji mêra ram wayim wayim wayim. Dema serhildana sala 1925 ya Şêx Seîd de Seyîdxan jî Elîcan jî her du mêrxas jî girtî ne. Dema ku tên berdan serhildan hatiye şikestin, yên hatine kuştin hatine kuştin, yên mane mişext kirine, welat wêran kirine. Bi berdanê re Seyîdxanê Ûsivê Seydo tê gundê xwe li vir, Qicix. Dema serhildanê Şêx Seîd jê re namek şandibûye, negihîştibûye destê Seyîdxan lê haja dewletê jê hebûye. Seyîdxan mane ne. Ji pey serhildanê dema mişextkirin dikeve rojevê, Seyîdxan ji vir diçe rojhilat. Qasekî ba Simayîl Axayê Şikakî dimîne. Bi vegerandinê di sala 1927an de di herêma wî de yanzdeh leşker tên kuştin, dewlet wî tewanbar dike, Seyîdxan cara duyemîn tê girtin. Dişînin girtîgeha Amedê. Nivîskar Osman Sebrî qasekî Seyîdxan girtîgehê de dimîne. Wisa bin heybeta wî de dimîne ku di pirtûka wî ye çar leheng de lehengê duyemîn Seyîdxanê Ûsivê Seyîdê ye. Maqul û eslê min zemanê de bavê silha saxwarî bi telaqê jinan galiyê kopê bigirin ez ê bajon kela min az girê ez ê îro bikujim yuzbaşî li orta qereqolê tevê komê cendirmanê eva heft salê min qedyamê li serê çolan û çiyan ji derdê pava reşê cendirma go axa û bextê te xwedê me mekuje îro yuzbaşiyê romê welatê serhedê şeşmê berf û baran daîm zivistanê Tê bêrî heta biharê ji bona şikayeta me feqîran fiqaran li min axa. Di sala 1930 de dewlet ji bo serhildana Agiriyê bişkêne dora çiyê dipêçe. Ferzende Beg ji bo piştgiriyê tê ba Elîcan Hespreşê. Dema haja dewletê vê hevdîtinê çêdibe, dora gund dipêçin, dixwazin Elîcan bigirin. Elîcan bi yekîna xwe dorpeçê dertê berê xwe dide geliyê Berazan. Seyîdxan cara duyemîn bi saya Evdilmecîd Beg ji zindanê xelas dibe. Gulana 1930 de Ferzende Beg tê serdaniya wî jî haja dewletê çêdibe wî vedixwînin Milazgirê. Seyîdxan ji ber xwe ve Tevfîqê birê xwe dişîne. Tevfîq tê derdixe ku fikra wana ne baş e, tê viya bi Seyîdxan re jî parîve dike. Seyîdxan jî panzdeh 20 şervana hildide berê xwe dide warê Kendala. Êdî ew jî qaçax û fîrar e. Nivîskar Osman Sebrî, Qedrî Cemîl Paşazade, Hesen Hişyar dibêjin ku Seyîdxan û Elîcan bi yekînê xwe wek bendavek bûn ji bo ew leşkeriya diçû serhildana Girîdaxê bifetisîne. Rastî jî wisa ne. Elîcan ji ber ku mîlîstiyê dikin li ser gundê Qulixa da digire. Şer diqewime, çar leşker û sê gundî têne kuştin. Pey re dema gundê Çepê ye, dora gund tê pêçandin. 150 leşker. Şerekî dijwar derdikeve. 15 leşker têne kuştin, pênce şêst leşkerî jî dîl digire. Tivingê destê wan ji wan distêne, wan berdide. Pey re berê xwe dide Lîzê. Selamünaleyküm. Elîcan êrîşê tîne ser Lîzê li vir sê zabitan dikuje. Dûr re dorhêla deşta Mûşê, Kop û Milazgir, Xinis û Qereyazî, du tax û Patnosê, Çiyayê Seyîdan û Qertewîn êrîşa pêk tîne geliyê Berazan de. Dema ku dêhlikê ye, Seyîdxan jê re birayê xwe Tevfîq. û çend şervanan dişîne. Dixwaze ku hêzên xwe bikin yek. Ew jî dipejirîne. Dema sêgiran e, her du yekîne tên ba hev, hêza xwe dikin yek û dibin pênce 60 şervan. Yekîna Seyîdxan û Elîcan têne gundê Xidiran. Îxbar çêdibe, bi hêzeke sed leşkerî ser wan de digirin. Pevçûneke dijwar dertê. Ji leşkeran çara yek têne kuştin. Ji ber ku îxbar çêbûye ewna jî diçin ser gundê Norkoxakê de. Gundê Medeniyê Hecî Mûsa Begê de digirin. Medenî mîlîs e, dixwazin wî bikujin. Haja Medenî çêdibe, Medenî direve gund dertê. Ew jî têne vê heremê. Herema daristanên Xaçareş. Nava Aqara gundê Vartaxê de ne. Xebera Medenî vê jî çêdibe, xeberê de leşkeran bi leşkeran tê ser wan. Wê Aqara gundê Wartaxê de pevçûn çêdibe, ji wan Egîdan, Siyarê Kulik, bavê Mihemed Reşîd, Elîcan tê kuştin. Wî li wê derê dispêrin axê û vediqetin. Nî darê digo lê lê besê têlo marûmê ji ra xwezila min marûmê dayê min ra ewilî û lê lê rivinê ji ra tim û tim xwezila min ra ewilî Sibeye birek sarê mala Hecî Axa berxê mala û sibê Seydo sar bû ji gaza Mêrdînê berê wan kes Serhedê bavê Silhedîn li selefê sara mînanê dawetê digot û dixemilî û Siûda Seydan û Beriza îngaş Xwedê de dişixulî cavekî nexêrê dane Qereyaziyê digotin li çayê Mûşa şewitî li pozê Azûdê cote gulê domdomê ji xalisen li bedena bavê Mehmed Reşîd Suarê Kubîdanê. Bi kuştina Elîcan re per û baskê Seyîdxan dişkê, destbirakê xwe wenda kiriye. Ji wê şûndatir leşkerê di bin fermandariya Dewrêş Begê qatilê Geliyê Zîla dûwî ne. Ne tenê leşker in, mîlîs lap har bûne. Zekî Begê Evdilmecîd Begê wî hişyar dike ji bo mîlîsan. Seyîdxan Qazgoliyê, Çiyayê Qertewîn, Çiyayê Bilîcanê û gundê Mele Mistefa, Mele Hesen û tê gundê Cemalvêrdiyê. Li vê derê gundê Evdalê Zeynikê. Li vir şerekî pir giran diqewime. Lê dixin sê mîlîsan dikujin, pênce 60 leşkerî jî dîl digirin, dest didin ser cebilxana wan a. Lê leşkera ber didin. Di wî şerî de lingê Mihê Xelîfeyê pizmamê Elîcan dişkê, wî bi hevalekî wî re şikeftekê de cîh dikin û heremê vediqet. Axa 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 o Lo lo ma xulo sibe li rasa Cemal Vêdiyê diketime zanemayê bi darê te re Seyîdxan bi sêdenga bad kir Sidîqê Hecî Mistefa tu bi di xatirê Xwedê pêxember e serê me li ser kevran û daran e pêşa fîrarên ber de bira fîrarên here Egîtê mala bavê min li kurê te da bil huzura ve xweşmêra bila kesê gotina kin û dirêj li dinyayê kes nebêje Şareşûrê birxê mala Usivê Seydo li dinyayê gelek kene dikeve rojê do xilmê giran meydana bavê Sulhedîn Weyla pepûkê daîm dê dergûşa ber pêsira xwe davêje û helan danê, helan danê, bavê bavê min helan danê. Biharê bîna gule bartê ser birxê mala bavê min marûmê ketî egîtê mala bavê min îro dîsa dimirin re nabin ji orta meydanê ez ribinim loy. Axa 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 o Lo lo ma xula sibe li rasta Cemal Vêdiyê diketime zane mayê bi darê te re. Seyîdxan bi sêdenga bal dikir Sidikê Hecî Mistefa tu bidî xatir ê Xwedê pêxember e serê me li ser kevran û daran e lav bi hikûmeta cumhuriyetê pê me ketiye li teqîb û birîna serê me digere ez bi bextê te ketime pêşiya fîrara birde lav fîrarên bira here û. Belê mamoste Qicix gundekî piçûk bû, navê wî lehengê wî mezin bû. Qicix tim mêvanê pêşengê Kurda mêvandarî gelekî kes dihatin Qicixê. Heta dema ku Qicix hate birîn, Qicix û dibêjin kêşa Seyda jê deh gund heye. Qicix, Heftmexelo, Resûla, Sêgira, Bostankent dema ku li komkujî li Geliyê Zîla çêbû piştê hate Qicixê wan gunda da ber xwe hemû kesî li wê derê kom kirin. Anîn vê dera em anha li wê derê ne navbera Tîlê û gundê Bilatixê, Tîl navçeya Mûşê ye, Newala Çêleka. Heta ew komkujî çêyê nekiribûn navê vê derê Newala Çêleka bû. Dema ku 47 kesê me li vê derê kuştin, qetil kirin, piştê wî Newala Çêleka bû Newala Xûnê. Belê Newala em ana li wê derê ne Newala Xûnê 47 kes li vê derê hatin qetilkirin. Sedema qetilkirina wan jî Seyîdxan û Tewfîq piştgirî dabûn serhildana Agiriyê. Ji ber û sedemê 47 kesê me li vê derê qetil kirin. Belê min pêşî da got Qicix gundekî piçûk bû navê wî mezin bû tim pêşengê Kurdayê mezin Şêx Seîd Efendî, Xalid Begê Cibrî, Ferzende Beg wana tim dihatin têkiliya wan û Seyîdxan û Tewfîq gelekî xurt bû, gelekî zêde bû. En dawî Mele Mistefa Berzanî sala 1930 de tê gundê Qicix, gundê Seyîdxan tê dibe mêvanê Seyîdxan, deh ro li mala Seyîdxan dibe mêvan. Ji hinekî pêşniyarê wî ji Seyîdxan re çêdibin, dibê vî zivistana hanê derbas bin, herin Aliyê binxetê de navbera Seyîdxan û Mele Mistefa jî gelekî xweş bû. Ji ber wî Seyîdxan gund hima bêjin çend mal bûn tên valakirin, jin û zarê xwe û kesê bi wan re lê dixin derbas bin ku herin binxetê. Binxetê tên aliyê Şer dibêjin şerê kur. Şerê kur şerekî çawa bêjim mînak e ji bo wan şerê ku çêbûne. Li pêşiya wan li pêşberê wan dewlet eskerekî xurt û tevê hinekî wê demê miletê kurd piştgirî didan dewletê. Em dikarin navê wan jî bêjin lê mixabin ez hez nakim navê wan bînim ziman. Pêşî li Seyîdxan û Tewfîq û rêhevalê wan girtin. Jin û zarê wan bi wan re bû neketin çalakiyê. Piştî jin û zarê xwe anîn qulpê mala Mihemedê mala Şêxê di derya jin û zarê xwe teslîmê wan kirin. Ji ber wî fetilîn hatin ber çiyayê Mûşê, çiyayê Sasûn dibêjin. Çiyayê Sasûn di wê derê wê zivistanê sê meha di çiyayê Sasûnê de jiyana xwe dan domandin. Dîdarê di golê besê têlo rebenê îsal bû çend sala felekê sê muxar kiriye çerxeke li milê da. Xwedê xira bike mala toxtorê Erzurmê le lingê bavê Mehmê Xargirê da. Bira. Ew Mihê Xelîfeyê dîl girtine bi tevlî hevalê wî çend meha girtîgeha Dutaxê de digirin, pey re dibin li gundê Brûskê dikujin. Toxtorê ez zirmê nigê bavê Memê xar girê dayê Heyfa min ay lafata çayê Muşê tofana dava Reşta rapora bavê min girtin saet yekê şevê şanin qere kosê di fiqrê da Kesê xwe danê xêra tune cabekê bide binê xetê berxê mala û sibê sê do bavê sulhê dire mala Te mîrat bû Evdilhemîd xwe bigîne pêşê di wextê da Çiqas xirab e ji te re pişmêrê rojê doxilmê giran bavê Mehmûd Mînanî gamêşekî baxê hişt me di herbê de. Bi biharê re dadikevin gunda. Çend mîlîsa dikujin. Dema çiyayê Bilîcanê ne, fermandar Dewrêş bi 300 leşkerî dora wan dipêçe. Lê Cilhet nake kê here ser wan a. Qasidê xwe dişîne ji bo lihevhatinekê û bila Seyîdxan bê teslîmî wan bibe. Seyîdxan bi aqil tevdigere. Wî qasidî heya şev ser wan de tê eware dike, pey re dorpeçê de derdikeve. Hemû gund hatine valakirin û wêrankirin. Êdî derfetê ku li wir bimînin tune. Seyîdxan bi komê dişêwire, biryarê didin ku derkevin dervayî sînor. Yalî Tendurekê hatiye girtin. Ew jî berê xwe didin Binxetê. Ji ser Sason, Silîvan, Bişêrî, Amedê re tênê Mêrdînê. Tam jî li vê heremê, herema Siltan Şêxmûs. Bîstê Tîrmehê de li vir in, ew kesê ku wana aqarê de dibînin îxbar dikin, dora wan tê pêçandin, şer diqewime û Seyîdxan û Tefîq her du bira jî birîndar dibin. Seyîdxan giran birîndar e. Hevalê xwe re dibêje ku bextê we de me, birîna min giran e, min bihêlin û Tefîq derbasî walî sînor bikin, bila koka mala me neqele. Ew ji wisa dikin. Du hevalê wî ser wî dimînin. Ew nê dinê Tefîq hildidin dibin wî alî sînor. Bîstekî şûnda Seyîd Xan can dide. Wî di nav aqara gundê Zonê de dispêrin axê. Layê Perîxanê eşîra xiya gire girê badika bi bêbextî dor kozika bavê sali girtin ez rebenê esîrên li ser bavê sali şerê li ezîra bale xwe dime berxê mala Yusufê Seyda tek bi ya kî bi tenê li vî welatê xiyanî bi bal di qarşî çar eşîra dimire di kozika xwedayê dimire tevna gere xwezil ji xêra mala xwedê re peyakî Xwedanî xêra cewabek bida binê xetê birayê dilşewtî bavê Sulhedî mala te mîrat got gaza birayê xwe re le xema tirkî nizandim kurmancî daîm jê re digotin Seyîdxanê kerê may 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 mal yê rebenê hew rebenê. Rebenem, rebena bavê Salih Beyay xerîbî ro çend û çend roj li welatê xerîb da malê kesiriyê de daîm.